Ji bernameya gundê me silav û rêz temaşevanên hêja. Em ê îro ji gwera behsa navçeya Qilabana Şirnexê bikin. Qilaban ango bi navê Kevnare Goyan navçeyekî girêdayî bajarê Şirnexê Kurdistana Bakur e. Pîvana erdnîgariya Qilabanê 825 km² ye. Ji rojhilatê navçeya Çeleya Parêzgeha Colemêrgê, ji Rojava ve Şirnex û girkê em û ango Silopya, ji Bakur ve navçeya Elkê ango Bêşebab û ji başûr ve Zaxo û Duhok cîranê Qilabanê ne. Dîroka navçeya Berya Miladê dest pê dike. Urartu, Asur, Med, Pers, Rum û Sasanî desthilatdarên destpêkê yên vê xakê ne. Di dawiyê da herêm ketiye bin desthilatdariya xanedaniyên Arsakîdan. Di sala 1260 da herêma Hulagu ya Colemêrgê rastî êrişa îmadetîn zengîn hat û bi salan li ber xwe da. Di sala 1349 da mîrên herêmê neçarman ku serokatiya Karakoyunliyan qebûl bikin. Qilaban di sala 1386 da ket bin desthilatdariya Timurî û Sefewiyan. Di sala 1522 da Qilaban di kar û barên hundirîn da mîna ku hemî axayên parêzgehan bihev ve girê dide ji hêla Silêmanê İmparatoriya Osmanî ve hate rêvebirin. Parastin ji mafên serweriyên mîrên eşîran ra dihat dayîn, ji bilî ku pergala axa Osmanî serwer bû, her wiha împaratorî dikaribû şandina leşkeran ji bo piştgirîkirina kampanyayên wan bixwaze. Eşîra Sindî di serdema Osmaniyan da li herêmê serdest bû. Eşîrên Asûriyên kevin Geramon, ango Halmon û Aroş di nava vê navçeyê de li bajarên picûk ên modern Alamon, ango navê tirkîzekirin Andaç û Arûş, ango navê tirkîzekirin Ortakoy hebûn. Dîroka modern a Qilabanê piştî îlankirina Komara Tirkiye weke parsekek bi bajarê Elkê ango Bêşebabê ve hat girêdan. Bi zagona jimare 7033 ku di 27 Hezîrana 1957 da hat derxistin da navçe kete nava parêzgeha Colemêrgê û heta sala 1990 jî wisa ma. Bi zagona jimareya 3474 a ku di 16 gulana 1990 da hat derxistin, Qilaban girêdayî parêzgeha Şirnexê ku nû hatiye avakirin bû. Şaredariya Qilabanê di sala 1958 da hat avakirin. Topografiya Qilabanê bi piranî ji eraziyên çiyayî yên qelew pêk tê. Çiyayên Heftanîn û Kela Memê çiyayên herî bilind ên Qilabanê ne. Her wiha Siwar, Serhê, Kulovî, Heftanîn, Warê Sorik, Serê Avê ango Meydan, Elcan û Şirîş zozanên girîng ên herêmê ne. Bilindahî li seranserê navçeyê di navbera 800 metre û 3200 metreyên da diguhere. Ciyê herî nizim bajarokê Sêgirgê bilindtirîn çiyayê Kela Memê ye. Heftanîn bixwe hem navê çiya, hem zozan, hem herêm û hem jî navê gundekî ye ku navbera herêma Cudî û Metîna da di nava rêzeçiyan da li sînorê Bakur û Başûr e. Zozanên Heftanînê bi avên xwe dewlemendin. Jêra tenûn jî tê gotin. Li Heftanînê ava Xabûr bi nav û deng e. Serkaniyên ava Xabûrê ji 24 kaniyên Feraşînê diherike û herikîna ava Xabûrê weke damarên xwînê ji dil belavî laş bibe, xwedî watayekî wisa ye û ev jî xeml û bedewiya xwezaya Heftanînê rengîntir dike. Dîsa ava Hêzîl ku dibe sînorê Bakur û Başûr, Cudî û Heftanîna Delal ji hev diqetîne. Li aliyekî din Kela Şabanîkê û rêzeçiyayên Kêrê ango Torosan jî ji vê derê dest pê dike û dibe xeta Heftanînaya Başûr. Ji aliyê xwe yê Bakur ve jî girên weke Kêla Spî, Kêla Sînor, deriyê dawetiyê û zozanên gêra Beranaya ku bi bilindahiya xwe û berfa xwe çarşoveyekî gelek xweşik ji Heftanî ra çêdike. Xwezaya Qilabanê herêmeke girîng a çandiya parêzgeha Şirnexê ye. Qilaban ji hêla flora û faunaya herêmî ve dewlemend e. Di demsalên biharê da Lusî, kereng û her wiha gelek riwekên xwarinê û zebzeyên cuda li çiyayên pincarê tên berhevkirin. Havînan nebatên ribês û temtol ên mêrgan xwarinek baş didin şêniyên herêmê. Gelek cûreyên riwekên endemîk ên wekî laleyên çiyayê Lale Sidrê hene. Guldexwînên Qilabanê an jî şilêrên çiyayî ku
bi kanûnî tên parastin wekî sembola bajêr têne hesibandin. Li herêma Klabanê gelek cûreyên ajalên kovî yên weke bizinên çiyê, ango peskovî, hirç, berazê kovî, kêvrojk, rovî, parzûn û gelek cûreyên çûkan jî hene. Sê bajarokên bi navê Dêra Hînê, ango Dêrhînê, Sêgirkê û Hîlal ango Şêxan û yek jî nahiyeya bi navê Kiror û 21 gundên Klabanê hene. Gundên weke mijîn, Şirîş, Kalık, Kadûn, Şwêt, Nîreh, Hedrîş, Bêjih, Bileh, Ziravik, Şeî, Bazyan, Arûş, Robozik, Kiror, Yekmal, Mêrgeh, Nêrweh, Zeviyan li ser Klabanê ne. Klaban, Kelaban, ango Goyan, navê eşîra herêmê bi tevahî ye. Sê versiyonên navê navçeyê hene. Yek, Klaban navê xwe ji peyvên qil û banê digire. Di wateya serxanî de ye. Du, navê xwe ji kelehê digire. Ev jî ji du peyvan pêk tê. Kela û ban. Tê wateya serkelehê. Sisê, Goyan. Di esasê xwe da koyan e. Bi koka xwe ko ye. Ko, di zaraveya kirmanckî da di wateya çiya de ye. Bi demêra tîpa ke, ciyê xwe bi gehêra guheriye û bûye Goyan. Goyan di wateya çiyayan de ye. Çiya, keleh û ban. Her sê versiyon jî aqilane ne. Navçe bi yekbûna gundên Ripîn û haletê hatiye avakirin. Ji sedî 95 nüfusa Klabanê goyî ne. Eşîra herî Qerebalix Goyan e ku endamên wê hemû Kurd in. Goyî eşîreke mezin e. Ji 34 gundan pêk tê. Goyî girêdayî tu konfederasyonekî nînin. Eşîreke serbixwe ye. Navenda eşîrê navçeya Klabanê ye. Ji bilî Klabanê li navçeya Dihêya Sêrtê û li hin gundên wanê jî hene. Qismekî ji eşîra Goyîyan li Hewlêr, Zaxo û herêmên Sersingê dijîn. Li herêma Klabanê yekane eşîr, eşîra Goyan e. Eşîra Goyan di nav xwe da hin êlên din jî dihewîne. Êlên weke Delegan, Bimaşkan, Mendikan, Rebenkan, Hîlal û Qeşûran û hin êlên biçûk jî hene. Eşîra Astajor Goyan e. Berê di nav xwe da baweriya zerdeştî û êzayetiyê dihewandin. Lê piştî bicîhbûna İslamiyetê dînê İslamê qebûl kirine. Deleganî bi piranî li navenda Klabanê dijîn. Yekem car qebîleya li vir bicîh bû, Deleganî ne. Bimaşkanî bi gelemperî li navenda Klabanê îkamet dikin. Mendikanî li gundên weke Şwêt, Bileh, Bêjih, Nîreh, Dêrhîn ango Dêra Hînê û Kiror dijîn. Dêra Hînê navê eşîrê ye. Cejna wan a Hevringê heye. Hevring, navê meqesa pê bizin, mêşin ango mî têne qusandin. Rebenganî li navendê û gundên Nîrehê dijîn. Nüfusa herî zêde nüfusa Rebenganê ye. Êla Hîlalî li gundên weke Hîlal, Sêgirkê, Klaban, Repîn û Kadûn dijîn. Belê temaşevanên hêja, me di vê beşê da behsa hin taybetmendiyên erdnîgariya navçeya Klabana Şirnexê ji we re kir. Hefta bê em ê dîsa bi mijara Klabanê derkevin pêşberî we. Heta wê demê dixwam qate bin.